Wek çawa gelek ola li dinyayê de edebê xwe yê olî heye, di nav êzidiyan jî de edebek heye ku êzidî jê re dibêjin edebê ola êzidiyan. Ev edebe î dewlemend e, pêk hatiye ji qewl û beyt û qesîdeyên olî. Di Êzidxanê de vê carê em ê behsa beytên olî di nav êzidiya de bikin. Di gel me de bin. Beyt taban êzdiyatiyê de û îhtîmala di nav Kurda bi giştî de bo du maneyê cuda bête bikarîne bi rastî. Çunkî behra pitir eger em ber em bi giştî berê xwe dîne edebê Kurdî evê nivêsî beyt behra pitir ew em bijîn dastan in ew ê bi zimanek zimanê helbestê hatine nivîsînê. Yanî çîrok e bo zimanê helbestê hatiye nivîsînê dibêjine wana beyt rastî dastana çîrok e yani çîrokeka dirêj e wekû rengekê melhemî ye helbest hatiye nivîsînê. Êzdiyatiyê de bo hindek corê em bêjin edebekê dînî tête nivîsînê. Helbet tiştê balkêş van nivîsîna de em bêjin em wekû serwa wekû kêş û senga xwe hey behra pitir yê gelek balkêş û yê taybet ew e sebeq. Xem û xeyalê dilê xwe pê birevîne. Sebeq behra pitir em bijîn parçe helbesteka sêrêzî ye pitir wekû heyranoka tête gotinê. Yanî eger em birê xwe ne folklorê kurdî bi giştî jî wekû strana gelêrî yanî nav xelkê de sê rêza tête gotinê heyranok. Ev e bi rengekî neyêdî wekû haykoyê yê yabanîşke yê çapanî. Ew ji her sêrêziyeke bes kurttir e. Yê di me heyranokê di me dirêjtir in. Sebeq ji her ew e. Mifayê ew ê ser wayê û kêşê ew e ji ber hindê de sanayî bêne jiberkirin da ku bi strankî bêne gotinê. Tekstên me yê pîroz ke qewl in, beyt in, dua û diroze ne. Sebaret beyta, beyt jî mîna qewl e, serkêşa xomalî ne, mîna şi'rî ne, serkêşa xomalî li ser tilya wekî gatha û hindek behra pitir dinyewî ne. Wek behsa wekî beyta sibê, beyta nîvroya, beyta hêvariya, beyta dinê me heye. Hindek jî şîret û tekbîr in wekî beyta nesîheta. Ev beytne li gel awazê dev û şibaba têne gotin. Kopriya xwe ji wayî her beytekê kopriya xwe ya taybet e heye. Her wekî dua û qesîdeyan beyt jî ji kevin de hatine nivîsîn. Lê tişên bêjîn têkiliyek yan jî peywendiyek navbera beyt eger em çilaya edebî ve berê xwe bideyînê têkiliyek navbera beyt û edebiyatê de heye. Ji ber ku gelek sîstem û taybetmendiyên hozanî tê de têne dîtin. Ji ber hindê em şên bêjîn beyt her çende tekstekî dîn ye lê şên bêjîn tekstekî rêxistiyê hozanî ye jî. Wextê mirov beyta bêjit ew beyt. Tabi'ê şîret û wesiyeta, tabi'ê rêya Xwedê ya, tabi'ê merîfetê ya. Tiştê qedîm in têne gotin. Her kesekî aqil serî de hebe dê bi xwe gudariyê ket. Tiştê qedîm têne bîrayî. Ev wî wextî derê sterwan hatiye gotina ewan tirka wan mal û mezila wê milkatiyê wê mîryatê daye ev laliş ciyê hed û sedê êt êt kerema Xwedê ye. Ciyê hed û sedê êt bahtina Xwedê ye. Ciyê marîfetê, ciyê rastiyê ciyê heqiya Xwedê ye. Ser xatira îmanê tirka wan mal û mezila wan milûkiya wan mîryatiyê da berê xwe dana lalişê heta li axretê Ew bi hesab in heta bê sûc û gunhe bin. Her deqekê dînî baştir e awazek li ser hebit, awazek digel hebit, ew awaza ji balkêş bit da ku em bijîn serinca xelkê û soz û hestê xelkê rakêşit. Ev ne bes êzdiyatiyê yan ji em bijîn devera me heye, nav hemî dîn û hemî ayîn û hemî em bijîn olê dinyayê jî heye. Evane formê xwe yan naveroka dînê xwe Zimanekê awazdar û yê yê vehînayî û yê lêkdayî de pêşkêş dikin da ku bi sanehî bête jiberkirin û bi sanehî bête veguhastin û wergirtin jî. Çunkî her tiştekê di qalibê helbestê de bit renge hevsoziyek digel çêdibit. Eger gotineka em bêjin ya hosa zimanê em bêjin yê gelêrî yan jî yê kolankî bête gotinê bihayê xwe namînit. Bi hera pitir wextê dikevite qalibê helbestê û lêkînanê pitir renge pîroziyekê werdigire tiş zimanê adî. Wextê gotina wan de bi taybetî jî beyta sibê û ya hêvarî û beyta nîvro ev beytna wextê tawusê digerin gerêt qewala têne gotin. Sibeyka beyta sibê dibêjin gel def û şibaba û hêvarî jî beyta hêvarî dibêjin dîsa li gel def û şibaba û li hilkefta jî îd û erefata jî çî li lalişê û çî li berxasê gunda An jî mala Micewrê gundî dîsan ev beyt ne têne gotin û pîroziya wan mîna pîroziya qewla ye. Hindek jê behsê dinê û axiretê dikin, hindek jê şîret û tekbîr in û layenê mîtologiya me û etnografiya me diêxine rû. Ji layê zimanî ve ev beyt zimanê kurdî hatiye nivîsîn. Eger têr û teselî pêdaçûn ser bête kirin yan temaşe lê bête kirin. Gelek peyvên kurdiyên resen tê de têne dîtin ku her çende gelek ji wan peyva heta niho ke zehmet bihêne bikarînan jî yan hatîne jibîrkirin eger pêdaçûnek ser wan beytan neyête kirin. Lê digel hindê jî hindek caran peyvên erebî jî tê de têne dîtin. Ev e jî bi hukmê karîgerî yan jî nêzîkbûna me ye li ereba û ew kartêkirina wan heyî şêwekî rastewxwe bit yan ne rastewxwe diyar dibit. Her wekî tevaya biwarên diyên jiyanê de heta şêwazê axivtina rojane jî ev karîgeriya zimanî diyar bit. Ji ber hindê jî ne tiştekî seyr e ku hindek peyvên erebî di nav de bihêne dîtin. Her wekî hozana kurdî ya klasîk. Eva dibêjine vê dilkovanî beyt e. Li ser mîrek û extiyara we hatiye gotin. A dibite beyt, dibite beyt. Yanî ciwamêrê Xudan kerem li wî wextî Wextê Şîxadî wextê keremê bû. Şîxadî dilê kesî ji xwe nehêla. Her kesekî ji çî erdê Xwedê ba wextê dihate dîwana Şîxadî, Şîxadî bi keremê razî dikir û qebûl dikirin ewan hemû serdestê Şîxadî sipart bi kerema Xwedê. Ew Xudanêt êd berê, êd Xudan kerem, êd Xudan batin, êd rastiya Xwedê û heqiya Xwedê li bal. Eva ji ber wan çaka gotiye, Da berê xwe bidine Xwedê û berê xwe bidine axretê bo hesaba axretê dikin. Extiyarêd giran mîrêd adil Wekî Hesen el-Besrî Denûn el-Misrî Îbrahîmî Adem Tirkaya textûpet Xuristanê da ser xatira îmanê berê xwe da li erşeke nûranî ew jî çon Gelek ji wana bi strankî têne gotinê. Wextê bi strankî bête gotinê eger eger serwa û eger kêş û eger awaz emî tê de nebin ma di çawa te gotinê. Ji ber ew ji her bo hindê bûye ku dabsaneyî bêne jiberkirin û bêne veguhastinê. Yanî formê formê helbestê bo bo deqê dînî tête bikarînanê ji ber hindê ye ku da dabsaneyî bête jiberkirin, bi sanehî bête wergirtin. Hinde cara tu dê helbesteka Feqiyê Teyran wekû qewl bihîsî. Yanî ew qewlêt em bijîn hîkmetê de, ew ê pend û hoşmendî tê de. Çunkî gelek cara ew tiştê heyî yê xelkê hemiyan e. Nexasme em bijîn kulturê dikevintir. Ev ê dû de tên bi xwe jê werdigirin û bi kar tînin. Tiştekî gelek siruştî ye eger tu berovaj ji hizir kî. Carna hindek jê bi jî dibêjin eke def û şibab nebin an qewal net hazir bin dikarin bêjin def rêz dikan jî carna jî bi koprî jî dibêjin. Bes ya rêk û pêktir û ya ku li hilkefta û lalişê têne gotin li gel gerêt qewala têne gotin li qonaxa mala Tawusê lê qonax dikin. Hingî bi dev û şibab têne gotin ya rêk û pêktir ew e ku bi dev û şibab bêne gotin û bi awaz. Yani heta nojeke sûn bixwin dibêjin deftera Melik Fexredîn. Defter yanî tiştê nivîsiyê tê de. Deftera wî jî qewl û beytê wî dan nan yan jî yê wî ji hostayê xwe bîstin ji ê berî xwe, Hesedê Altewrî ji Xidirê Zênda ji Pîr Reşê Heyran ku ev ne di zemanê Şîxadî bûn, berî Şêx Fexr nêzîkî 140 salî 150 salekî. Ewî nivîsîn û salane gund bi gund li nav Êzdiyat geriya, rêya Êzdiyatê ji wan re vejiwart. Ev qewl û beyt bi wan gotin. Deftera xwe ji keşkûlê tîna derê keşkûl wekî xurçikeke pîroz e, wekî çanteyê wî pîroz e li gel bû. Wextê gehişte gundî, çû mala min cewrê gundî lê an mezinê gundî lê bû mêvan hemû dihatine pêşiyê bi rê û rism çawa diçine pêşiya Tawusê û wî rê û rismê Êzdiyatê bo wan şirove dikirin, rêya Êzdiyatê ji wan vejiwar. Eger dilmay hindek hebane pêk tînan û li ber reya ronaya van qewl û beytê çi yê wî danen çi jî yê Şêx Hesedê Altewrî û wan daneyn Xidirê Zerdewan. Êzdiyatî jî bo wan şirove dikir. Dîrokeke geleke kevnar heye, dîroka edebiyata klasîkî jî gelek kevn e. Heman şêwa em tişên bijîn beyt gelek kevntir hatîne nivîsîn. Bes eger berawerdiyekê di navbera wan de bikeyî şilayê zimanî ve ku heman şêwa Çawa peyvên erebî di nav hozana klasîk de têne dîtin, mîna hozanên Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanê û gelekên dî. Heman şêwe peyvên erebî di nav beytan de diêne dîtin lê bi rêjeyeke kêmtir ji hozana klasîk. Min dizanî ke mêvan Ezraîl û Cibraîl min û Eyşana min bêne mêvana rûyê Eyşana min silah birîna ezmana ya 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 hawara min çi Xwedê çi melekî ezmana ya. Di xelkê min dilar vegirî ji vê îş û jana ya. Ji ber hindê em çên bêjin kevin de bi şêwê zardevî û sing û serê piyawên ayînî de bûye û ji êkî dihate veguhastin bo êkî dî yan jî bi şêweyê komel dihate veguhastin ji bo hindê berze nebin. Lê heta geşte radeyekî ku êdî metirsî ser vê çende nema bi gotina Dabûnerî yan bo gotina evan beytan li wî demî hatine nivîsîn. Esas lalişê tête gotin. Bêje alem her kesek bi xwe gudariya hindeka dike bi xwe digirin û li der û beraş dibêjin. Ê di berê wa gotî, ê di berî ma cid û cid û cida da wa gotî. Em niqarîn tiştekî zêdeyî wan heke em bêjîn ne bi heqê me ye. Na ê me me ji gudariya em gaştîne çakê Xwedê, em gaştîne xilmetkara, em gaştîne koçeka, em gaştîne Xudan kerema me dîtin ewan ev tişte digotin me ji wan hilgirtiye. Xwedê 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 tu rehma xwe berde erdê Xwedê tu çavê rehmê li vî beşerî li erdê xwe birinî li vî beşerî tu aqil key tu aqil key tu aqil key. Ya Rabbî tu rehma xwe bavêje. Me behsê sê çar peyva kir, meselen daştin, meselen meh û mer bo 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 rojê û bo heyvê ku eve mirov şêd vê wekû etîmolojiya zimanê kurdî jî bizanit. Yanî ku berî 200, 300, 400 sala ka kurda çi digotiye van yanî çi bo karî ne yan berî 400 salan, 500 sala ka wextê wê qewlî kengî bûye. Peyvê dî hene mesela nav êzdiya de yek ji wan peyvê ku gelek serencamir rakêşayî zehman e. Ew dibêjine goristanê zehman. Piştî li dîvçoneka dûr û dirêj ez çûm derket ev e formê kurdiyê dexme ye. Bes vê gavê êzdî dibêjine goristanê zehman. Wekî em bêjîn mîtrayiyê dikevin, wekî zeradeştiyê dikevin, wekî miletê ariyê dikevin hemiya. Ewan jî miriyê miriyê xwe neveşartine mana wê li zehmana deynayîn. Heta ku em bêjîn goşt netma piştî hingê ew adî dikirin. Disotin û dikirine cerka de veşartin. Eger em wek zimanê kurdî û edebiyata kurdî bireyîn, me kê heye? Me Baba Tahirê Hemedanî heye, çarînê nivîsî. Piştî wî me Feqê Teyranê hey, Elî Herîrê hey û Melayê Cizîrê hey berî 400 salekî. Paşî wan Ehmedê Xanê me hey berî 320 salekî. Û piştî hingî Nalî û Salim û Kurdî û Şêx Reza û ev berî 100 salekî. Lê qewl û beytê Xidirê Zênde û Hesedê Al Tewrî û Pîrreşê Heyriyan danayîn ku ev ne her sê serdemê Şîxadî bûn. Ev qewl û beytê me dikevne qewarê xizmeta zimanê kurdî dikin, xizmeta ferhenga kurdî dikin. Xizmeta mîtologiya kurdî dikin, xizmeta etnografiya kurdî dikin we berka edebiyata kurdî 400 salekî wê vey Melayê Cizîrî û Feqê Teyran û Ehmedê Xanê bin. Eger em berê xwe bideynê wek têkistên dînî li destpêkê dê bêjîn bo nimûne qewl berî beyt em bo nimûne qewl eger em berê xwe bideynê tevaya babetê di nav van qewla de babetên ayînî ne. Her çende hindek care babetê şîretkarî tê de têne dîtin lê dîsa ayînî ve êne girêdan lê di beytan de ne bi tenê babetên dînî ne. Belku gelek caran babetên giştî bo nimûne babetên şîretkarî, babetên civakî, babetên sirûştî êne dîtin. Ev ve jî dîsa em dişên bêjin ev ve jî êk ji taybetmendiyên hozana klasîka kurdî ye. Vêje ji ber hindê xwendina van peyva her wesa berat jî. Berat xwe vedigerte zimanê Hind û Ewropî mesela Sanskrîtê de virata heyî. Virate ew berata ew diye ne ew ew soze ew mirov dite xwedayê xwe ku iltîzamê û pêgîriyê pirê û resmê duristê dînî bike. Sanskrîtiyê de, dînê Hindokiyê de, Ceynan de, Bodayiyê de wan diyaneta jî ya heyî li Hindistanê. Ev hevbendiya hinê ji peyveke, îhtîmala pirêka wê peyvê tu ji vê rê biçiye Hindistanê wê hevbendiya Êzdiyatiyê pireh û rîşalê tu yê Hindoewropiyê dike bive girêdî.